bileğini çevir. Zoranbazên Colemêrgîne li Zozanên Gundê Heleşikê geverê. Ji asta deryayê 1500 metran bilind xwe ji şampiyoniyan re amade dikin. Evet. Zoranbazên ku temenê wan di navbera 11 û 17 da diguhere, her roj 5 sibehê radibin û dest bi rahênana xwe ya zehmet dikin. Şimdi çek göğüse indir. Yürümeden. Haydi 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 haydi. Doğal beslenip doğal bir yerde ورزشوانên me bi xwarinên xwezayî û li cihekê xwezayî rahênanê dikin. Ji bo werzişwanên me rahênaneke baş bibînin û bo piştevaniyê çi ji destê me tê em dikin. onunla birlikte diğer Tamam in. Zoranbazên zarok ji bo hêz û taqeta wan baş be, di rahênaneke tund re derbas Haydi dibin. aferin haydi aferin. Bas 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 bas. Bas. Döndür döndür döndür. Saat sabah 5'te kalkıp Em pêncî sibehê radibin, dibezin û pişt ratên taşteya xwe dixwin. Em di demên xwe yên vala de çîrokan dixwînin û lîstikên zîrekiyê dilîzin. Zeka oyunları oynuyoruz. Welatiyê ku mala xwe ya li Zozanan ji zoranbazên zarok ra vekiriye dibêje, ji bo serkeftina wan çi bikeve ser milê wî amade ye. اب چکنا اتنالیا گازیه میجی خیرو دوینه تیدونا از جو جو بچکونجیت کرم قصویایوان از اقوان نونوان ترسوان کیم بید از به عمریان حاضرم آنی از خیرو خاطر کرم Kalk sen at şimdi zor bırak. Li Colemêrgê şêst zoranbazên fermî yên serbisaziya ciwan û werzîşê ve hene. Ji wan şêst zoranbazan 18 dê 15 rojan li Zozanên Gundê Heleşikê rahênanê bikin û pişt re beşdarî pêşbirgên li ser asta Tirkiye bibin.